پارێزگەها ڕەحایە باکوورê Kurdistanê demsala îsotan hatiye û erd û serban jî îsotan sor dikin. Li Rihayê dibin germahiya zêdetirî 40 pile û her wiha tûjiya wan, îsotên ku ji bazar û zeviyan tên kirîn û komkirin, ji aliyê jinan ve pêşiyê tên paqijkirin, paşê dîsa bi keda jinan tên parçekirin û ji bo ku hişk bibin li ser naylonan li ber tavê tên raxistin. Paşê ew îsot bi zeytê tên tevlihevkirin û piştî heyameke dirêj û kedeke mezin, wek îsotê hişk û dimsê îsota digihêjin mitbexan û ser sifreyan. برهمک ما هرم روحایه ام گلک جه حز دکن ام دخوارنین مال ده بکارتینن وک فاصولی شوربه و هکرونه îsotên hişk û dimsa îsotê ji bilî bikararîna di mitbaxan de bo bazara navxwayî û derweyî welat tê firotin. Ji Rihayê di 6 mehên destpêkê yên sala 2022 de di serî de welatên Ewropa û Rojhilata Navîn bo 97 welatan 10.185 ton îsotên hişk hatin hinardekirin. Şanlıurfa'mızın geleneksel bir ürünüdür. Çok severiz. İsotên ku meha nehê têne berhevkirin, têne bazarê yan li ser zeviyê têne kirîn û tînin pêşangehê. Li vê derê têne paqijkirin û raxistin, piştî 5-6 demjimêran li ber rojê dimînin. Li makîneyê dixin û dikin dimsa îsotê. Ew jî piştî li gor rewşê 5-6 rojan di nav hewzan de raxistî dimîne û pişt re jî ji bo firotinê tê şandin. Riha li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê yek ji mezintirîn bajara ku 883,386 hektar erdên çandiniyê lê hene. Her wiha li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 142 pembû, 138 nîskên sor û 137 fistiqan û 7.5 genim li Rihayê tê berhemanîn.